ئاگری تەڤ ئاگرە دووری هەرن دژوارە نە ئاگرێ ئیساڵە لێ ئاگرێ سەد ساڵە کەڤنارە گاڤا چاڤن تەلت کەڤن bi şewq û şemal tu dibê qey qurxe lê ne qurxe tev are bi xwendina wê xew dibî dijminê çavên reş şev tev diçî lê tu dibê hê êvare ne dê û ne bav di bîra te nayên kes wek jana zirav e lê mêrkuj e wek mar e nexwezî bi wî ku carek lê binêrî bes şadî dijmin û tim bi qîr û hewar e rê çawergirtina taca keyan didî ber te lê ewrê bi çiyakî bilind ve diçî berwar e ew agirê dilê cegerxwînê pirgeş rûjek heye bavê jî rûyê dijmin naçar e